geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Partiya Dadu Geşedane bi coş û kelecaneke mezin û beşdarbûnên nû 24 salvegera damezrandina xwe pîroz kir. Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Di merasîmê de şeş ji CHP, du ji İYİ Partiyê û yek jî serbixwe. Neh şaredarên din derbasî partiyê bûn. Niyetini lütfen kenara alıyoruz. Serokê AK Partiye û Serokkomarê Tirkiyê rozetên partiya xwe bi singawan ve girêdan. 24. yaşımızı kutladığımız bu müstesna günde Em di vê roja taybet de ku 24 saliya xwe pîroz dikin. Malbata AK Partiye bi tevlîbûnên nû mezintir dikin. Ji bo piştgiriyê bidin têkoşîna avakirina sed sala Tirkiye, ez bi xêrhatina hevalên ku tevlî mebûne dikim. Em hemûyan bi hezkirin hem bêz dikin. hepsini muhabbetle bağrımıza basıyoruz. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Özlem Çerçioğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Ya herî diyar jî seroka şaredariya bajarê mezin ya Aydınê Özlem Çerçioğlu bû. Bi çûna xwe ya bû navrêzên AK Partiyê bûye armanca serok û berpirsên CHP. Özgür Özel desalatê bûyeyekê tohmetbar dike ku bi tirsandina dozan û gefa girtîgehê. Şaredarên wan dikşîne nav rêzên xwe. Ne çıkıyorlar? 15 gün önce AK Parti kendisine Pazar roj berê AK Partiye bi rêya kanalekê jêra gotiye binêre. Her zêde te pêra kar kiriye û zeydan jî ji dosyekê dê hindir de ye. Ji ber ku ew jî serok şaredariyê bajarê mezin e, ez bê mînakê didim. Jêra gotiye te ew qas zêde kar pêra kiriye û tu jî dê demekî nêzik de bikevî girtîgehê. Jêra gotinê yan tu dê biçî girtîgehê yan jî were beşdarî AK Partiyê bibe. Gotine eger tu beşdarî AK Partiyê bibî, tu naçî girtîgehê. Eger na, tu dê bikevî girtîgehê. Hoş geldiniz diyoruz Özlem Başkanım. Lê Özlem Çerçioğlu iddiayên serokê berê partiya xwe red dike. Dibêje ew bi îradeya xwe çûye nav AK Partiyê. Hoş geldiniz diyoruz. Bir takım iddialar varsa buyursunlar. Eger hinek îdiya derbarê min de hebin, bila derkevin û eşkere bikin. Ez ti caran ji darazê û darizandinê netirsiya me. Enya min spî û serê min jî bilind e. Başım dik. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Büyük AK Parti. Li gorî dîvçûnên Rûdawê piştî hilbijartinên xwecihiyên Sûyekê Adara 2024an di dîrok û merasîmên cuda de herî kêm 49 serokên şaredariyan derbasî AK Partiyê bûne. Ferdi Sak, Rûda. İşte Büyük AK Partimiz her geçen gün büyümeye devam.